Artêşa Amerîkayê got ku hêzên Sûriya Demokratîk bi piştgiriya wan serçeteyekî DAIŞ'ê girtiye. Fermandariya Amerîkî dibêje ku Qesedê bi piştgiriya Amerîkayê operasyonekî ezmanî pêk aniye û di encamê de serçeteyekî DAIŞ'ê li Dêra Zorê girtin. Fermandariya Navendiya Amerîkayê bi daxuyaniyekê ragihand ku serçete Salah Mihemed Labid li derdora herêma Şihêl a Dêrazorê bi destê Qesedê hate girtin. Li gorî daxuyaniyê Fermandariya Amerîkî piştgiriyekî an piştgiriyekî îstîxbaratî û teknîkî daye Qesedê û ev operasyon bi ser ketiye. Her wekî eşkere kir ku qasayekî çek di nav de çek Seyên sekvaniyê bombeyên destan û cebilxane jî hatine girtin. CENTCOMê got ku ev operasyona Qesedê di çarçoveya pêngava li dijî DAIŞ'ê û rêgirtina li ber derketina wê pêk hatiye.